Dayê, jiyan bêtekê û bêçêje dayê, bi 17 sal dilên min disoje dayê. Bêwelatım, bêxebatim, bêtebat, xwên ji van çavên min dirêje dayê. Ji gorê bêhna te tê min weke mezg, kurê te tim hejar û cêje dayê. Dixwazim babêjim axa li ser te, were minik te dinya dirêje dayê. Ez dibosim cihê axa piyên te, jiyan bête wek arê dûje dayê. Bi bîra min dema ew rengê te tê, min ji qehra dorî dikuje dayê. Her seher rengê te tê pêşberê min, girî becirî bû min nimêje dayê. Rabe min tê xeder goşa bêhna xwe, li ser min dîsa lorî bêje dayê. Xwezî te ez jî bixara biribama, bîrkirin xwînê dimêje dayê. Bi kesera te borên sal û demsal, hesreta min bi şev û roja dayê. Tenûreke pêketî me digurgurim, di nav dil da firqet nan bêje dayê. Ji min dorî di nav norê rakeve, ji min dorî di nav norê rakeve. Giyanê te di min dirêje dayê, giyanê te di min dirêje dayê.